Belê di 27 Kanûnê yanî 27 meha 12 sala borî de hewldanekî Iraqê ji bo têlkirina derdora wargehê wisa derdora wargehê girtinê hewldanekî wan çêbû. Derdorê serê sibehê saet 9 xwestin vê pêngavê bêjin pêngavekî wisa bavêjin beramberî wargehê li rexmê di berê de nîqaşek wisa bi wan re nehatî kirin te hevdîtinan de tu caran jî nebûye rojeva me xwestin vê yekê pêk bînin lê bi berteka gel bêjin bi nerazîbûna gel ev hewldana wan hate piştvexistin hatin dûrkirin wek bêjin ev hewldan hate vala derêxistin. Tabii ev hewldan wisa nebêjin serbixwe ji aliyê bêjin rayedarên Iraqê yan jî bi destê Iraqê ev hewldan hatiye pêkanîn. Destê bêjin Tirkiye hikûmeta herêmê qedepê taybet di hewldanên wisa de hene ji ber hem li vê derê hem li Şengolê car caran dixwazin pêngavên wisa bavêjin. Ev jî ne pêngavekî serbixwe vê wisa dinirxînin ev bêjin encamên ku Tirkiye dixwast bi rêya êrişên hewayî bi dest bixe encamên ku qedepê dixwast bi rêya ambargoyê bi dest bixe û bi dest neyêxistin xwestin bi rêya Iraqê re hewldana bi destxistina wan bê kirin. Tabî helwesta gel vê helwesta gel di vî mijarê de bêjin zalal e. Nehêlin ev yekê pêk bêtin. Li beramber van bêjin hewldanên wan û ji niha pê ve hewldanên ku bikin konek hatiye vedan derê girîşa wargehê ketina wargehê de. Ev kon me ji wan re ragihandiye heta biryarekî bêjin gotinekî zalal biryarekî zalal nedin vê mijarê de ev çalakiya me dê berdewam bitin. Di aliyê biryara Iraqê de bêjin wek herêmî cihên ferman pêk tînin neyên ferman didin hêzên herêmî bi taybet firqa 14 yani ev biryar hêj dimînitin nehatiye bêjin batalkirin. Feqet hewldanên me bi taybet wek dîplomasî dê di vê mijarê de berdewam bin. Em dixwazin di bêjin di asta jor de Iraqê re rayedarên Iraqê yên di asta jor de hinek hevdîtinan pêk bînin. Ev daxwaza me ye jî daxwaza hêzên herêmê ye jî. Hem bi rêya wan hem bi rêya me daxwaza vê yekê hatiye kirin. Dibêjin di pêvajoya bê de jî li gorî agahiyên me bi dest xistin, agahiyên didin me ji ber rewşa tevlîheviya Iraqê niha hinekî pêvajo bêjin rawesta ye di aliyê Iraqê de. Feqet hewldanên me berdewam in di aliyê encamdana hevdîtinan de. Gorî zanyariyên herî dîvahîkî jî îhtimal e di rojên pêşiya me de ser vê esasî heyetekî wan seredana wargehê bike. Helwesta gel, helwesta wargehê bêjin bihane çi dibe bila bibe. Ji ber dema dixwazin vê derê têl bikin bi bihaneyan tên. Weke ewlekarî, bihaneya ewlekariyê didin pêş. Em derdora wargehê têl bikin ji bo ewlehiyê. Nimîne weke kampên din yên di Iraqê de heye. Hemû derdora wan girtiye. Feqet wargeha me bijîn statuyekî ew ya siyasî heye. Ne wekî kampên dî wek tu bijî demkî yan ji bo demekî hatiye avakirin. Kampekî cuda ye ji wan. Ev derdora 27 28 sala penabertiyek heye. Penabertiyekî ku rasmî ji aliyê UN ve jî aliyê hikûmeta merkezî ve jî weke statû statûya siyasî hatiye pejirandin. Ji ber vê çendê helwesta me vî mijarî de zalal e. Ne bêjin ji beriya penabertî ne piştî penabertî me ti cara bêjin zindanek servekirî ji xwe re qebûl nekiriye. Yek ji sedemên penabertiya me jî ev bû. Ji bêjin ji bakur yek jî sedem ev bû ku me vê çendê nepejirandiye em hatin vê derê. Ji niha pê ve jî dibêjin hewldanên wisa bên, hewldanên ji aliyê Iraqê ve bi herêmê ve bitin. Ev nayê pejirandin. Bi bihaneya ewlehiyê hepsekî servekirî ji wargehê re qebîlkirin, vîna wargehê teslîm girtin, ev nayê qebîlkirin. Yanî gelê wargehê bi helwesta xwe. Ya di 27ê mehê de wê do îspat kirin ku ev vîn, ev rûmet nayêtin têdkirin, nayêtin girtin. Ji niha pê de jî dê armanca me elbet hemî tiştê zêdetir armanca me bi rêya diyalogê, bi rêya dîplomasiyê gihiştina encamekê bitin. Feqet bêjin hewldanên wan jî di israrbûnê de hebitin. Helwesta me diyar e. Em ê heya dawiyê jî li ber xwe bidin. Em nahêlin tiştekî wisa pêk were.